پریکفتنێکی دا di navbera saziya Afaq ya Sûrî û Kolêja Oxford ya Zanistî li Yemenê şaxeke wê kolêjê li bajarê Entabê hat vekirin ku xwendekarên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê karibin xwendina xwe li wê derê berdewam bikin. Pêkevtineke bi saziya Afaq re çêbû ku şaxekî kolêjî li deverên rizgarkirî di Henderê Sûrê divekin û li ser vê yekê jî rêkeftina hevkarî hat imzekirin. Dirêkeftina di navbera Afaq û Kolêja Oxford'a etiraf bi şehadeyên rêveberiya Xweser li Efrînê tê kirin ku xwendekarên şehadeyên kantonê bi dest xistine dikarin li wê kolêjê jî bixwînin. Kuşandekî ji kolêjê serdana Efrînê kiribû û bi bevpirsên kantonê re civiya bûn. Serdan erênî bû we gotina ew ê di hefteyên bê de bersiva me bidin ji bo danîna plana kar ji bo vekirina şaxekê li Efrînê. Li hesabên waniyê taybet hebûn. Wan ji me xwast ku zimanê Kurdî jî di kolêjê de bixwendin. Lê em nikarin vê yekê pêk bînin. Bevpirsên kolêjê li Entabê dibêjin ew sê şaxan li Idlibê li gundewarên wê vekin. û eger heye eger rêveberiya Xweser bi wan re rêkeftinekê pêk bîne şaxekê li Efrînê jî vekin. Du coreyên xwendinê li cem me hene. Xwendina vekirî û xwendina biriya înternetê. Xwendina vekirî tenê ji hefteyê du rojan xwendevan dikare kolêjê dewam bike. Ku xwendevan û profesor li gel hev rûdinên lê xwendina biriya înternetê dewam tune ye û tenê xwendevan dikare biriya înternetê bixwîne. التعليم الافتراضي لا يوجد ضرورة لحضور الطالب إلى هذه المراكز أو إلى مقر الكلية إنما يتابع تعليمه الأكاديمي من خلال الإنترنت من خلال المحاضرات المسجلة. Hefteyeke tûmarkirina navên xwendekaran dest pê kiriye ku êlûna bêda xwendin li kolêjê dest pê dike. يعني كلنا إقلاع كريه حفتك بيه بدس بتسجيل كريه ليه إقبال يعني تماما فرنده بلكي إقبال جشتيه درس شلحبي حيانها بحزاران ji xwendekarên Efrînê li cem rêveberiya Xweser şehadeyên bakalorya bi dest xistine. Lê kesek ji wan nikarîbû derbasî zanîngehê bibe ji ber nebûna etirafê bi şehadeyên rêveberiya Xweser. Ji destpêka ragihandina rêveberiya Xweser ve heyaniha ti aliyekî etiraf wê rêveberî nekiriye. Kolêja Oxford etirafê bi şehadeyê Efrînê dike ku derfetê dide xwendekarên Efrînê ku karibin li bajarê Entabê xwendina xwe berdewam bikin bi şehadeyên kantona Efrînê. Cumart Hemdûş, Rûdaw, Entab.